Belê temaşevanên hêja ev demeke axaftin li ser wê yekê tê kirin ku hêzên Amerîkayê dê ji Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê vekişin. Her çend desthilata Amerîkî, îdareya Biden vê yekê red dike jî lê axaftin li ser erdê di vê çerçeveyê de berdewam in. Serokê Nûneratiya ENKS li Herêma Kurdistanê Cedan Elî li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêratî kekê Cedan. Nav xêrê de bê kek. Kekê Cedan yanî wekî min diyar jî kir yanî desthilata Amerîkî dibêje em venakişin ji Sûriyeyê gefa DAIŞ'ê hîn berdewam dike lê ev gotegotên vekişandina Amerîkî ji ku derdikevin ku li Sûriye behsa vê yekê tê kir? Bi rastî ême ez dibêjim xwendina çavdêra û kesê siyasî wê dişopênin biryarê Amerîkî û hebûna wa çekdarî li cîhanê hemûyî mesela Efxastan dikine nimûne ino ji nişkê ve gotin em ê vekişin û vekişiyan piştî 20 sala tê de man û ew nakirin. Li deverine dî jî carê hatiye ber çavê xelkê ino Amerîkan lê namên ne asê ino wela em nema ji vir derdiçin û zema ew dibin. Ji ber wilo tim û tim tê ser zimana ino carna hinek berpirsê Rayedar û berpirsê Amerîkana jî li vir li dera henê kesayetî cihê cihê wa xuya ye, berçav in di hikûmetê de meselen carna hinek ji wana têne ser ziman ino gerek e em vekişin yanî ne ino biryar e. Îca li cem me em wek miletê di Şerqil Ewsat miletê Sûrî û Kurd jî taybet ji ber ku li herêma me ne em aîdê herêma nifûza Amerîkî ne Ji me re gelekî muhim e ino mana wan e an jî derketina wan. Mana Emrîkan e li vê derê. Em tim û tim vê dibêjin, dilrehetîkê li cem xelkê çêdikê, cehda kurdî û û herêmê ku di bin destê Emrîkana de tozekê metirsî li cem wa kêm dibê wextê Emrîkan dimênin. Heta ew hebin ji nîza rijêma Beşar natirsin. Heta ew hebin hinekî heta hedekî ji gefê bejayî ê Tirkiya û xeyrî wana natirsin. Ino tozekê eman û demanê distênin. Ji ber wilo wextê gotegot tê tê ser zimana xelkê me dikevine metirsiyê de ye. Bi rastî ême em wek tevgera siyasî û Encumena Kurdî bi taybet û rêveberiya PYD'ê. Baş e di hevdîtinên we de ji ber ku ev çendîn hevdîtinên ku ENKS li gel yanî berpirsyarên Amerîkî li ser erdê kirine, di vê derbarê de axaftin tên kirin ger? Belê têne kirin jî bes ti cara jî negotine talê dizanê ji destpêkê ji heta îro Amerîkan dibêjin em hatine dijî DAIŞ heta DAIŞ tune bikin û em nehêlin şaxê em Eyraniya li wê derê xurt bibin û ê razayî jî şiyar bibin û çalak bin û eziyetê bigihêne deverê. Yanî armanca xwe ya sereke hatina wa derbasbûna Sûrî ino divê DAIŞ xilas bikin. Wekî dî Tirkiye tiştek nedanîne pêşiya xwe û tu em bêjin we'd jî nedane xelkê me an jî rêveberiyê. Bes mesela li ser erdê jî kekê Cidan yanî yanî Kurdistan 24 de gelek cara vê mijarê em digirine destan. Yanî ji serê salê ve heta niha nêzîkî 200 êrîşên DAIŞ'ê ku li ser erdê li hemberê hêzên Sûriye û HSD jî pêk hatiye. Belê pêk hatiye jî. Ew jî dibêje wela ev em zanin ev destekê Eyranê ne vî karî dikin, Eyran vî karî dike. Bes carê naçe berê xwe rasteqêne nadê Eyranê. Berê xwe didê meselen fesîlekî li Iraqê, fesîlekî li Beyadîba, Meyadîne, li Bokemal e, li aliyê Sûriye, li aliyê Tenefel derekê ji wa dere yanî bi rastî mena miro yanî daxwaza an jî Nexşerêya Amerîkan ku li ser dimeşin nayê xuyakirin, ino wê ti şerê mezin, cengê mezin di herêmê de çêbike. Heger çêbike wê berê wê bikeve Îranê de bi rastî. Yek ji sînaryohatê li têne ber çav eletûl vekişandina Amerîkane ye. Bes rojekê ji roja îhtîmala vekişê yanî her namênin berdewamî û daîmî ji ber reşayiya çavê Kurda an jî Erebê Dêrê an Reqayê. Divê em vê Di ber çavê xwe re di ber hişmendiya me divê bikişênê em weke Kurd ino heger Emrîkan vekişiyan çi îhtîmalat hene. Îhtîmal heye Rûsya meselen cihê wî na bigirê û Rûsya ku cihê wê girt yanî rejîma Beşar vedigerê an jî îhtîmal heye Îran têkeve şûne. Di kîja hêzên. Li ber çav û li ser erdê heger derbas bine herêmê me, ji me re ne xêr e weke tevgera siyasiya Kurd, wek tevgera miletê Kurd û debe ê herêmê jî yanî em divê em çi bipirsin ez dibêjim yanî. Belê baş e danûstandinên we di wê derbarê de kekê Cîdan. Yanî te kerem kir ku Amerîka ne îro bê sibe. Yanî her demek her wê dervekşê. Belê, her wê vekşê. Belê. Belê. Yanî ev yek çi metirsiyê li ser gelê me dike û wekî tevgera siyasî hûn weke ENKS jî û rêvebiriya xweser jî erkê wê çi ye divê çi bike? Bi rastî ême ez dibêjim gereke ewilî li nav xwe vegerê. Belê. Yanî tiştê di nav xwe de em weke Kurd, tevgera siyasî, Miletê Kurd yekrêzîk divê peyda bê. Yekrêzî bi rengê ku hişmendiya PYD'ê li ser dimeşê bi rastî nayê meydanê yanî. Berevajî wê ne. A xeter û metirsiya mestir jî ji hemî xelkên miletê herêmê Ereb in, heke Xirîstiyan bin, heger ew bin, xaseten Ereb, Dijminatî di nav me û Kurd, di nav wa û Kurda de peyda bû, xaseten şerê Dêra Zorê ê gotalî çêbûyî yanî wilo metirsîke ecêb hate xuyakirin. Ev rêveberiya hey a PYD'ê divê karekî bi lez bike hişmendiya dijminatî di nav miletê Ereb û Kurd de milet ne desthilat yanî divê vê metirsiyê nehênê ser masê divê nehêlê ku bibe hişmendîke bi giştî Û xelk carê îtîbar bike no miletê Kurd dijminê Ereban e an Ereb dijminê Kurdan e. Û di aliyê Kurdî de Di aliyê Kurdî de jî divê tevgera siyasî, rêveberî a niha piştguh kiriye. Ew rêkeftinê çêbûne an jî danûstandinê çêbû, salekê dua dirêj kir, dûv re qut kirin, serperiştiya Amerîkana bû, destpêşxeriya Ferensiya bû, Ewropî deam dikin, ew dikin. Bes mixabin yanî Amerîkî got vekşin ek bê goman Ewropî jî wê vekşin ji ji deverê yanî. Em ê mênne bi tenê bê pişt me ev qas dijmin peyda kirine di vê di va demê çend salê got rêveberî destê nav hesêb dibê PYD hesêb dibê ino Kurd vê vê herêmê bi rêve dibin yanî. Û ev dijminatiya henê peyda bibê di vê rêveberiyê di vê desthilatê de Gelekî metirsiyê çêdike, em divê vê meselê biguherin. Divê ev hişmendiya henê were guhertin bi rastî yanî nayê guhertin heger PYD newê ber bi bi aştiyane û hinek rêkeftin çêbibin di nav me wana de. Di dixwazim di vê derbarê de bêjim niha. Di nav ne tenê mamoste Cemal. Asoyek heye ku mesela Peywendî di navbeyna ENKS û rêveberiyê de ji nû ve dest pê bikin. Û Amerîkî jî dikarin hewlekê bikin ji bo. Na, Amerîkî heta niha diyar e, ewlewiyatê Amerîka ne. A niha piştî şerê Xezza bi salf nedî çêbûn, tiştine meztir ketine pêşiya wana de. Li ser me hek in, hebûn û nebûna wa li vê derê rêzgirtina wek Amerîka û ezameta wê li ber çavê dewleta, dewletên herêmê yanî Dewletê Ereba û ê Tirkiya û Îran ê herêmê vê rêzgirtinê ji Amerîka weke dinya cîhanê bi rê ve dibê wilo maye an nemaye li ser me hek e yanî li netîca şerê li Xeza de çêbû mesa bercewendiyê Îsraîl dikevine pêş de tertîbeke nû ji herêmê re çêdibê meselen dibêjin gereke Em bêjin Hemas nemênê, heger Hemas nemênê Hizbullah jî berê dikeve rojevê de, heger Hizbullah nemênê fesailê wana û ê te aîdê wana Heşdi Şebî bin xeyrî wana bin li ser sînor û li Sûriya û li aliyê vî aliyê Iraqê jî. Bi rastî ev ev sînaryo heger bimeşê û ev îstiqrar li mentiqê çê nabê Heger serê ev hişmendî û ev edaweta siyaseta Îranê li tîcaha miletê mentiqê û dewletê mentiqê de heger hed jê re newê danîn ê ku karibe hed jê re dênê hebûna Amerîkana ye, helwesta wa ya zelal û dirist û yekbûna yekrêziya miletê me û tevgera siyasiya kurdî ye. Ev tiştin hene di rehetiyê li mentiqê û li herêmê çêdikin. Heger ne wa bê bi rastî em dimêne di qeleqê û zehmetiyê de. Belê em hêvîdar in ku Ev daxwaz, ev hêvî cîbicî werin yekrêziyek nav Kurda de dirust bê. Kekê Cîdan Alî spas gotin. Gelek spas. Çavê.